Mêvanê min e, silav û rêz birêz Ekinci. Destpêkê de dixwazim ji we bipirsim, di dema nû ya Serokkomariya Tirkiye de gelo guherîn di siyasetê aboriyê de dê rû bidin, tu çawa dinirxîne ger dîtina te bigirim? Destpêkê de silav û rêzê xwe ji hemî herêma Kurdistan û gelê herêmê û riyadar û rêxistina herêmê re dikim. Belê. Deng deng dubare dibe ji ber wî ez dixwazim Belê dengê we em baş digirin birêz. Îja Temam. Vê serokkomariyê hilbijar piştî hilbijartinê Recep Tayyip Erdogan serkeftina wî ez yanî gelê me 50% ji dudayek pê kêfxweş bûn û hatiye hilbijartin. Ji bo kî em pêşrojê xwe bibînin Îşev kabîna Erdogan wê belî bibe. Di nav kabîna wî de van navênê şiklê wan û nêrîna siyaseta wan û cê destpêka wan û nêrîna wan a dinyayê de em bibînin. Em bi wê demê de em dikarin bêjin siyaseta Tirkiyeya nû gorî hilbijartinê û serokkomar wê bi cuda bibe an jî nebe. Lê belê hinek emare hene. Van emarana yek jê xuyakirina pêşiya pêşirojê demokrasiyê û êrîniya di peyvê de yê, nerîna nû de yê, di zimanekî xweş de yê. Roja hilbijartinê wexta serkeftin bû Tayyîp Erdogan bû serokkomar, belî bû di ser balkonekê de peyvî, di wê peyva wî de hinek tiştê şaşî hebû, milet gel pê şaş bû, jê yek milet li wira banga wan ji bo daliqandina Selahaddîn Demirtaş Xwestin kî dalxînin vê niyeta xwe derxistin holê. Di wir de jî Erdogan tu astengî ji wan re çê nekir yanî mudaxaleyê wan nekir. Guhertina di aboriyê de kesin yanî mecbûrî çê bibe. Aboriya Tirkiye pir başî dinare. Banka wê sentrala wê de pere nemaye. Îtxalat û îxracata wê de hevdu temam nake. Di aliyê din de rezervê wê ê dowîza wê ê dolar û euroya wê kêm bûne. Li hemberî dinyayê jî li hemberî piyasa û aboriya dinyayê jî bawerî kêm maye. Ji ber rêxistina usûl û şekl û rêxistina wî ya serokkomartiyê, ji ber wî hawî tişkî mezin bêjin di ekonomiyê de guhertin çê bibe, mecbûr e çê bibe, ji ber kî kasa dewletê, xezîna dewletê vala bûye, mecbûr e wê xezîna dîse berhev bîne, dîse bi dövîza, bi dolara, bi euroya top bike. Ez ez di alî aboriyê de guhertinê çê bibe, lê belê mixabin di aliyê riya demokrasiyê de û rêxistinê de pir guhertinek mezin na xuyanî nabe. Birêz Ekincî ger di warê aborî de em hinekî bisekinin nuha, wisa tê diyarkirin ku Mehmet Şimşek dibe wezîr an jî cîgirê serokkomar berpirsiyar di rewşa aborî de. Mehmet Şimşek wisa tê naskirin kesayetiyeke ku aboriya klasîk diparêze. Ji alî Serokkomar Erdogan ve jî yanî siyasetekî aborî hatiye meşandin ku faîz bêne kêmkirin û ev yek bi vî awayî jî bi ser bikevin. Lê dîtina Mehmet Şimşek cuda ye. Li gora baweriya te Erdogan dê dev ji vê siyaseta aboriyê berde û siyaseta aboriyê teslîmî Mehmet Şimşek bike, tu çawa dibînî? Deng çû. Ji kerema xwe re hûn kare dengê xwe dîsa bigihîne me. Kekê cenab Ha îja hat îja. Belê. Kekê cenab girêdayî siyaset. Pirsa we de Belê. Kerem kin. Girêdayî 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 siyaseta Mehmet Şimşek gotiye aboriya klasîk diparêze got ew ew siyaseta aboriyê li tevayiya Ewropa tê cîbicîkirin. Lê siyaseta aboriyê ya Serokkomar Erdogan ew bûye ku faîzê kêm bike ango sîstemeke din ya aboriyê parastiye. Li gora bahweriya te Erdogan dê dev ji vê sîstema aboriyê berdê siyaseta aboriyê teslîmî Mehmet Şimşek bike? Tu çawa dibîne? Suala te ya dawiyê deng nehatim ama me fehm kir ji esasî de tu bandora Mehmet Şimşek dipirsi li ser aboriyê de û guherandina siyaseta nû de. Dest xweş. Di ilmê ça ilmê siyasetê, ilmê fennê, ilmê ekonomiyê giş di dinyayê de bi tecrüba hatine nîşandan û sabît bûye. Tu carî ketina faîzê û enflasyon ne li berî hev bilind dibin, ne werê ye, tersî hev in. Faîz bilind dibe, enflasyon dikeve, hatina rezerva dowîza zêde dibe. Lê Erdogan siyasetek tam cuda kir, tam şaşîtî vêya bû. Faîza Sentral Banka a Tirkiyê faîza dida banka kêm bû, 7% bû, lê belê banka pere ji bi faîzek kêm ji ji merkez sentral bankê distendin, lê belê bi faîzek mezin dida milet, didan xwediyê aboriyê, xwediyê tîcaretê û gel. Divê divê ya de şaşiyak mezin heye. Faîza reel faîz, reel faîz a faîza bandorê ser milet ki li ser tîcareta milet ki li ser jiyana milet ki ew faîza her daîm bilind bû. Kîja faîz kêm bû? Faîza sentral bankê pere dida bankê din di wê faîzat kêm kiribû. Veya tersî dinyayî, tersî ilmê ekonomiyê ye. Mehmet Şimşek wê çi bandorê çêbike? Yanî qehremanekî me yê ê efsane heye. Rustemê Zal em ez wer Kurdî zanim herhalde Rustemê Zal Kurd e. Mehmet Şimşek ne Rustemê Zalê ekonomiyê ye. Bi tenê bi destekî, bi îşaretekê, bi gavekê vê ekonomiya, vê aboriya dûz bike, tişkî were şaşiyê. Lê belê vana giş ez texmîna min de li ser dikê, li ser dikê dixwaze vîtrînek nû bide çêkirin kî ji hemî ekonomiyê xwediyê pereyê dinyayê re bêjin yekî wek Mehmet Şimşek zanyar û têkiliya wî Ewropa û dinyayê bi hev heye û bi ilmê ekonomiyê zane ev însana em ekonomiya xwe teslîmî wî bikin bi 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 ilmekî baş wê em ê bigihêj ser qanûn û qural û esasî ekonomiyê hemê dinyayê. Vêya jî ji bo vîtrînekî li ser dikê ye vêya jî tişkî wek bê tiyatro ye bike însan pê bawer bawer bibin. Mehmet Şimşek ji bo baweriyê aniye an jî ez înan nakim rêxistina Ewropa û xwedî pera bêjikî yekî wek Mehmet Şimşek bibin û bi wek berînga komîserê ekonomiyê didan ser Tirkiye di du hezara de sala du hezara de Bakanek hatibû. Mehmet Şimşek di wê wezîfa de nehatiye. Mehmet Şimşek ji bo însan bawer bibin wa yekî wek Mehmet Şimşek durist rast li ser ekonomiya Tirkiye em pê bawer bibin. Em perê xwe bibin têxin kaseyê Tirkiye û têxin sentral banka wê û ji bo bawerî çêbibe. Lê belê ekonomî li ser berhemayî mere berhemê nû çêkin. Mere fabrîka vekin, însana îstihdam bikin, Aboriyê mezin fire bikin, tişta bînin holê hem ekonomiya xwe de a sanayiyê de a sanayiyê de bînin, a tîcaretê bînin, îxracat îhracatê û îdxalatê zêde bikin. Lê belê di Tirkiye de vêya tune. Tirkiye li ser du tişta ye, li ser bi kurdî em nizam lê teks vergî, li ser zêdebûna vergiya li ser piyê miletê. Yanî ekonomiya Tirkiye li ser barê li ser piyê miletê. Yanî tişkî zêde pê guherandin ez xuya nabe lê belê li Rojhilata Navîn de dewletê wek Katarê, wek Arap Emirligê Ereba, wek Katarê, wek Kuweytê wer heye perê wan ê zêdeyê bankê wan hebe bixwazin têxin hinek tîcaretê û faîzê mezin û û kirîna erda û ersa û û tesîsê Tirkiyeyê mezin çavê wan heye vê van perana bişîne Tirkiye. Ji aliyê din jî hinek Rûs jî Ûris jî dixwazin hinek tesîsê Tirkiye bikire. Ekonomiya Tirkî, ekonoma Tirkî girêdayî li ser siyasetê ye. Siyaseta Tirkî jî yanî ekonomî siyasetek ne bi demokratîk be, ne bi heq be, ne bi edalet be, ne bi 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 mafê însana nên holê, jiyana însana ne bi azadî be, ne bi rehetî be, ew ekonomiya tu carî pêş de nare. Her her wê ekonomiyê paş de here. Guhera ewilî gerek cudatiyê ewilî Baş e kek Cenab, kek Cenab gava ku hîn di proseya hilbijartinê de Serokkomar Erdogan got ku ew amadehiyê dikin ku destûreke sivîl, destûreke nû bo Tirkiye amade bikin. Gelo ev yek di vê pêvajoyê de dê were cîbicîkirin? Dîtina te çi ye? Ana her dewlet temel esasê wan li ser destpêka wan a tarîxî ye. Destûrek bi sivîl Tirkiye ra nake. Ne gelê wê vê destûra tesdîq dike ne jî rêxistina dewletê tesdîq dike. Îro em bêjin sivîl siyaseta Erdogan û û nêrîna dewletê bi hevdu temam dike an jî nake, ji hev cuda ye. Nêrîna dewletê bi hawakî din e. Sivîl destûr em bêjin li ser mafê Kurda, li ser mafê Kurda an jî li ser siyaseta muxalîfa Kurda an jî li ser siyaseta muxalîfa opozisyona Tirkî ka çi destûrê wê bidin kî muxalefet karibe bi rehetî siyaseta xwe bikin. Di destûrê Tirkiye hinek asteng hene, van astengana, van pirsgirêkana heta vana Tirkiye bi dawî nexin, destûra sivîl ne mimkun e çêbibe. Jê yek destûra siyaseta Kurda ye. Mafê Kurdan e, heq û talebê Kurda yê medenî û zikmakî û heqê wan ê ji diya wan gihastina wan. Yek jê Em bêjin navê kurdî, navê kurdî têkevin qanûna esasî ji a duda jî zinyariya xwendeva perwerdehiya zikmakî zimanê dayikê. Ka di sivîl destûrê de wê vana karibe bide an jî nikarin bide. Îro di siyasetê de hinek fraksiyonê kurdê din danîn te tiştek got gelo? Belê kek cenab. Em bêjin wek siyaseta xuda dengê em tê we. Belê deng tê. Dengê em tê we. Dewam berdewam bikim. Belê fermo. Mesele xuda par partiya Kurda ye, partiya Kurda yekî bi îslamî ye. Lê belê nêrînek wanî heye kî miletê me jî dibêje kî ecaba xuda par Ew têkiliya di mafê Kurda de wek 2013 de ji bo vekirin û û dayîna mafê Kurda de bi Huda Parê re vê têkiliya dewletê çê bibe çê nebe. E divê ke amadeyak vî hawî Huda Par bikin muhatab û hinek sivîl û opozisyonê bidin dora Huda Parê û di heqiya mafê Kurda de gavê zêde bavêjin û destûrek sivîl bînin holê. Lê berê di vir de du tiştê dijî astengiyê mezin heniye. Yek jê serxwebûna serxwebûna Başûr e. Serxwebûna Herêma Kurdistanê de nêrîna dewleta Tirkiyeyê bi çi a du da di berjewendê Rojava de wê dewlet û siyaseta AK Partiyê wê bi çi hawî biguhere û çi hawî bê tesdîqkirin. Di van her du astengana de eger nêrîna siyaseta Erdogan û dewletê bi qebûlkirina bi qebûlkirina serxwebûna herêmê bibe pêşerojê bibe dewlet bi a duja jî bi maf û heqê herêma Rojava û mafê Kurda di wir de nêrîna Tirkiye nebe erênî gavê başî di ber de navêje dîse di siyaseta Kurda de di berhemiya Tirkiye de. Şaşiyê mezin û û pêvçûn û û şerê mezin derkeve di vir de Xuda par jî wê cihê xwe bigire. Xuda par jî di vir de mafê Kurda, heqê Kurda di siyaseta erênî de û bi destûra sivîl de talebê wan ê pir mezin henin. Ew talebana jî ji ê ê HDP'ê, ji ê fraksiyona piyê çep de siyaseta Kurda de hîn jî pêş de tir dihere. Êwan ew dawa demokrasiya hemî Tirkiye nakin. Ew dibên mafê Kurda. Gelo em ê bibînin di va pêşerojê de ecaba wek em bêjin di rêxistina Filîstîn de El Fetîh heq û sal hukum kir û tiştek bi dest neket du re Hamas derket gelo Huda Parê bibe Hamasa Kurdî û dawa taleb û heqê Kurda û bike. Di ekonomiya Tirkiye heta kî mafê Kurda piskirêka Kurdî û nêrîna Tirkiyeya Başûr û herêma Rojava de nêguherandin, aborî jî aborî jî dûz nabe. Belê. Spasiya te dikim birêz Cenab Ekîncî, akademîsyen ji Diyarbekirê. Belê, spas bo te. Zor spas, silav û rêz ji hemî.